Kurd dibêjin bû çirçira erbana deng çû Hemedana. Keko ew jî du tişt hene bi navê erbana. Yanî di nav nav miletê Kurd de yanî bi zimanê Kurdî de. Erbana siyarbûnê heye. Ew ew çar dûlab in. Yanî vay em bi rastî me me nizanim ji bo ke hegveya xuya dibe ev ev erbaney ev erbana çar dûlab e. Ew çar dûlabê wê hene dar in. Dar in û du dewar wê dikişîne. Du dewar wê dikişîne di di mijana wê hêj pêşiyê de meselen em dixwazin ji bo nifşê ê nuh nas bikin. Taxim hebû diket sitiyê wan dewara sergoş hebû agir meselen wek şifêrê hespê wek şifêrê seyara yanî wê dajot meselen berçavkê wê hebû ji bo xatirê netirsê ji kêleka xwe fêm kir. Ev ya ku dema ku bi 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 rê dikeve çirçira wê erbanê bilind bû yanî dengê wê bilind bû. Berê digotin hêsî hêsîrê Hemedanê. Hêsîrê Hemedanê yanî cîkî dûr e. Cîkî dûr e. Te îja Hemedan li Kurdistana Rojhilat e. Te îja wexta ku çirçir çêdibû diçû Hemedanê. Berê dema serê serê sibeha go go xwediyê wê erbanê mesela wê biça êş. Nêviyê gund ji xew ra dikir çirçira erbanê. Vê ca ji xwe aşîta li vê ca yê ev ev pend gotiye ew dengê dengê erbanê ketî guhê wî hetmen. Em ê ja vegerin a Dengê bilind yanî. Dengê bilind. Îja em ê vegerin navê du da erbane. Erbana ya defê defê şêxa mirî da hebûn. Hege hege hûn nas dikin wilo wek defê yê û bes îja vekirî yê û wek xirxironek û li kêleka wê yanî wek dar vedikirin. Ew def dengê dengê wê wek defê bû defê ya û şingişing jê dihat. Li ber li ber li ber qesîdeyê meselen Melayê Cezîrî meselen ya hinekî din ew şêx nî din li ber wan qesîdana pesnê Xwedê û pêxember didan û şêxan jî didan fêm kir. Dengê wan digiha ezmanê hefta û digihaşt Hemedanê. Ez ê belkî ser pend li ser eveyayê ne ser a erbanê yê. Lêno erbane ka çi fêda wê heye wexta çirçir jê tê. Çirçir jê tê tew elemê ji xew radike û wek dibêjî belkî hebek nexweşî çêdibe. Bes eveya qesîde digotin û pesnê pêxember û Xwedê Teala didan tifêm kir û dengê wan digihaşt ezmanê hefta. Ev zanebûna min ka Diya Şiyar çi dibêje? Diya Şiyar ez ê dîsa ji te re bixwînim. Kurd dibêjin bû çirçira erbana deng çû Hemedana. Ez li mamoste zêde nakim bes ez jî dibêjim yanî eva a ku lê dixin û pê meselen ser mûlda dixwînin mûldê ê li ser meselen miriya dixwînin li ser hinek ji xwe re mûlidkê bidin ew erbanê ku wek jêr digo jêr dibê def hinek dibê erbane wek ku mamoste got jî ji hundirê wê de hemû wilo wek xelekan e wek wilo xelek pê ve ne şing şing jê tê dengê bilind dibe û pê re jî ew kesê ku dixwîne wê mûldê dixwîne û wek ku pesnê wek sofî sofiyê mala şêx meselen yanî ji bedêla ji bedêla musîqê yanî musîqayê lê dixin û pê germ dibin û dengê pir bilind dibe û dengê wan jî pêr bilind wextê pêr distirên dengê defê û erebê gelkî bilind dibe ez dibêjim ji vê hatiye wek ku mamoste got. Ez tu dibe lê ama çi rengî pir erebe meselen hebû pê xelkê karê xwe dikirin hesp di ber de bû meselen wek jêr digon navê çi bû ewa pê Qesîdê şêxa digotin. Misrî Misrî gelek lê siwar dihatin ew navê çi bû Hentûr ew jî hebû wek erbanê bû. Hentûr. Bes ê min dibêjim gele pir em ê li ser bisekinin ino ew ereba pê stran digot. Ew ji ber wê dengê bilind bû jêr yanî ji ber ku wek got mamoste got Hemedan dûrî wan bû. Belkî ev ev mîsal ji aliyê me derketiye ev nemûne ji ber wilo Hemedan li aliyê Kurdistana Rojhilatê dûrî me yê wilo gotine li cem wan gelkî dûr bû ku deng giyayî Hemedan. Ez ê.